Ev çi dron in ku Tirkiye pê êrişî Kurdan dike li Rojavayê Kurdistanê? Tirkiye di çêkirina drona de welatekî nas kiriye. Di çêkirina yanî di sînaeta di pîşesaziya drona de gelekî pêşketiye. Tirkiye ne tenê bi kar tîne, dronan difiroşe gelek welatan jî van rojên dawiyê Rûsya Tirkiye tawanbar kirin ku Tirkiye dron firotine Ukrayna jî. Her wiha dron li Lîbya bi kar anîn, dron li Azerbaycanê jî li dijî Ermeniyan bi kar anîne. Du cure dronên mezin yên Tirkiye hene. Du cure ne niyaz. Du cure dron hene. Ez ê niha ji we re behsa dronan bikim. Ew her du dronên mezin yên Tirkiye. Yek ji wan dronan Bayraktar TB2. Ev drona herî naskirî ye li Tirkiye. 8 kîlometre û Anka, Anka. Drona ku na hatiye hûn dibînin li ser ekranê drona Anka ye. Biçe ser Anka niyaz em drona Anka bibînin. Ta taybetmendiyên drona Anka çi ne? Yek, drona Anka 8 metran dirêj e. 17 metran pahn e. Yani 8 metran dirêj, 17 metran pahn e tevî her du baskên wê. 1500 kîlometr kîlogram giran e. Yani giraniya wê jî ton nîvek e, gelekî giran e. 200 kîlogram teqemeniyan dikare helgire ev drona Anka. Ya din bi GPS kar dike, bi satelîtê kar dike, 80% hedefa xwe pêk tîne ev drona Anka ku Tirkiye hem li dijî Kurdan bikar tîne, hem jî difiroşe derve û li gelek welatên din bikaranî. Tiştekî din yê vê dronê hene, dronê heye taybetmendiya wê 9 kîlometran li ezmanan bilind difire. Leza wê jî yanî sureta wê jî 217 kîlometre di saetekê de ye. Heta 32 saetan ev drona Anka dikare li ezmanan bimîne. Yanî bê ku raweste dikare li bê ku lêxe jî dikare 32 saetan ev dron li ezmanan bimîne. Tiştekî din jî heye hem bi şev hem bi roj ev dron operasyona dikare pêk bîne. Ev çi bû ev drona? Anka bû. Droneke din jî heye ev jî gelekî naskiriye li, li Tirkiyê li dijî Kurdan vê dronê bikartîne. Navê wê jî Bayraktar TB2. Çi ev ev drona Bayraktar TB2? Ev dron jî bêguman yek ji wan dronên gelekî li pêşketiye li Tirkiyê piştî Anka tê. Di vê vê dronê jî bi riya vê dronê jî gelek Kurd birîndar bûne, gelek Kurd şehîd bûne, gelek otomobîl û cihên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê hatine bombebarankirin. Bi vê dronê tiştekî din jî heye, gelek Ermenî û gelek kesên din di dema şerê Azerbaycan û er-, Ermeniyan de di vê, di vê dema dawiyê de gelek kes bi van her du dronên Tirkiyê hatine kuştin, birîndar bûn. Drona din min got çi ye? Bayraktar TB2. Ez ê ji we re binekî behsa vê dronê bikim. Ev dron jî 8 kîlometre û 200 metreyan bilind difire. Ji bilindiya 5 kîlometre û 800 400 metreyan 5 kîlometre û 400 metreyan derdora 5 kîlometre nîvan ji ezmanan dikare operasyonan pêk bîne. Tiştekî din jî dikare 27 saetan li ezmanan bimîne. Yani 27 saetan li ezmanan bimîne bê ku tu problem jê re çêbibe. Her wiha ev drona Bayraktar bi GPS kar dike û 80% hedefa xwe dikare pêk bîne. Leza vê drona Bayraktar jî di 123 kîlometre di saetekê de ye. Giraniya wê çiqas e belkî hûn meraq bikin 700 kîlogram giran e û dikare 150 kîlogram jî teqemeniyan yanî bombeyan û teqemeniyên din yên cuda hilgire. Çiqas dirêj e? 6 metre nîvan dirêj e û ev dron jî bi şev û roj dikare kar bike. Ne tenê bombabaran dike. Drona Bayraktar taybetmendiyeke wê din jî heye hemû zanyariyan dikare kom bike û bişîne ji merkezê re yan jî sentralê re. Bihaya vê drona Bayraktar B2 du jî 5 milyon dolarên Amerîkî ne.